Sibeha Eydê Qamişloyî rê û resmên Eydê bi serdana cangoriyan dest pê dikin. Li ber dergehê goristanê hejmareke ji dayikên cangoriyan pêşwaziyê dikin. Bi coş şêraniya Eydê pêşkêş dikin. Bi sedan malbatên cangoriyan serdana hezkirên xwe dikin. Kêf û xweşî ser heme miletê, heme miletê misilman û bi taybet miletê kurd li heme bajarê dinyayê kêf û xweşî ser wa dabê û em hêvî ne çi kesê derva vegerin welatê xwe ji bo xweşî çêbe, ji bo aramî çêbe. Zarok jî tûrikên xwe hilgirtine, li nav malbatan digerin. Dikevin pêşbirga kî berî kê tûrkê xwe bi şekir dagire. Li vir jî malbat hev dibînin û eyda hev dikin. Bi rastî cejna qurbanê bi hêvî ne ku cejnên dî bi ser me dibên em azad bin, milet aştî, aramî di welatê me çêbibê. Bi rastî jî tu dibînî ev qas şehîdên me çêbûne ji bo vê xakê. Em hêvî ne ev dewletê ku vê çikê jî zilmê û çikê dikin ew jî pişkî xwe vegerin. Yanî bi rastî jî yanî bes wextê şer yanî aramîk aştîk têkeve cîhanê am. Ne tenê malbat, şervan jî serdana gorê hevalên xwe dikin ku beriya niha di çeperên şer de mil bi mil bûn. Niha yek ji wan oxir kiriye. Demek bir zehmet me derbas kir, ez jî esker bûm. Ewqa balê min şehîd ketine mir, birê min şehîd ket, şeva Eyda biçûk şehîd ket, serî wî jê kirin. Erê em jî em kar dikin em ser riya wan e û eyda eyda miletê Kurda hemû pîroz bê. Bêtir ji 12,000 şervanên Kurd û pêkhatê din li Bakur û Rojhilatê Sûriyê di şerê dijî DAIŞ'ê û êrîşên Tirkiyê de canê xwe ji dest dane. Ji bilî 25,000 birîndar jî hene. Serdana cangoriyan li gel Kurdên Rojava bûye çandek, bi taybetî di cejn û eydan de. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.